Têm ser mijara diyaloga Kurdî Kurdî. Ev meh meha heştan e. Çima ez dibêjim meha heştan e? Ji xwe meha heştan e lê çi taybetmendiya vê mehê heye ji bo Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê ji ber ku her kes li bendê ye ka wê diyaloga Kurdî Kurdî di vê mehê de di meha heştan de dest pê bike yan na. Çima? Ji ber ku Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî gotibû ku îhtîmaleke mezin heye careke din di vê meha heştan, meha tebaxê de aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê dest bi diyalogekê bikin. Mezlûm Ebdî eşkere kiribû ku ew amade ne bi hemû aliyên xwecihî, herêmî û navdewletî yên ku dixwazin krîza Sûriyê bê çareserkirin re hevdîtinan pêk bînin û bicivin. Gotibû Tirkiyê jî ew amade ne bi Tirkiyê re jî bicivin. Li ser giringiya destpêkirina diyalogê nerîna xelkê li bajarê Qamişlo hatiye standin, çend pirs hatine kirin. Meselen yek ji wan pirsan diyalog çiqas girîng e? Çi wê bibe sedem ku diyalog bi ser keve? Çi wê bibe sedem ku diyalog bi ser nekeve? Wê vê carê çarenivîsa diyalogê çi be eger dest pê bike? Meselen em bizanibin ka nerîna xelkê li ser vê mijarê çi ye. Rapirsiyek hatiye çêkirin, navenda çav li ser vê mijarê rapirsiyeke berfireh çêkiriye. Hejmara nêrînên cuda yên xelkê standine, binêrin xelk çi dibêje. Nêrîna te çi ye pirsa ku hatiye kirin, nêrîna te li ser destpêkirina diyaloga kurdî-kurdî çi ye di vê qonaxê de? 60.7% gotine gelekî girîng e. 25.9% gotine girîng e. 1.6% gotine ne zêde girîng e. 9.7% gotine bê fêde ye, bê sûd e. 1.2% gotine em nizanin. Pirsa din di nerîna te de wê vê carê diyalog bi ser keve yan na? 35% gotine belê, 10.3 bê alî, bê deng, bê nerîn mane. 43.3% gotine nexêr, bi ser nakeve. 11% gotine em nizanin. Wê çi bibe? Pirseke din heye. Wê çi bibe sedem ku diyalog bi ser nekeve? Yanî çima wê diyalog bi ser nekeve? 30.6% gotine ji ber zextên navdewletî li ser aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê diyalog bi ser nakeve. 19.7% gotine hebûna dosya û armancên wekhev yanî wekhev ji ber ku nakokî di navbera wan partiyan de hene. 4.7% gotine hebûna rêveberiyeke bihêz ji aliyên pêwendîdar ve dibe sedem ser nekeve. 23.9% pêkanîna daxwazên gel, 14.1% hebûna gef û tehdîdên derve û 5.3% gotine em nizanin. Pirseke din, wê çi bibe sedem ku ev diyalog neçe serî? 22.4% gotine lihevnekirina nêrînên siyasî, 29.4% gotine berjewendiyên aliyan, berjewendiyên nakok in, 16.5% gotine zextên derve, 6.0% yanî 6% nebûna piştgiriyeke navdewletî, 15.6% nakokiyên siyasî di nava partiyan de û 0.7% gotine em nizanin. We dît yanî mesele çawa ye. Niha em meha heştan de ne. Îro çendê meha heştan e? Heftê meha heştan e. Heftê tebaxê ye. Dihat te yanî gereke edî em van rojan li bendê bin ka wê ti gav ji bo diyaloga Kurdî Kurdî bêne avêtin yan na îcarê hêvî dikim tiştek hebe ji ber ku hem ENKSê hem PYDê dibêjin em ji diyalogê re amade ne. Ka wê diyalog dest pê bike yan dest pê neke. Heta niha çend caran hevdîtin çêbûn lê yek hevdîtin jî ji wan hevdîtinan neçûbûne serî. Mijarê diguhêrim.